Vegera penaberên Sûrî ji Lubnanê beref Sûriye ve berdewam e. Herî dawiyê jî navenda pêşwazî, belavkirin û vehewandina penaberan ragihand. Ku zêdetir ji 100 penaberên Sûrî di dema 24 demjimêrên borî de vegeriyana Sûriyeyê. Di bulteneke nûçeyan de di vê derbarê de navenda pêşwazî û belavkirin û vehewandina penaberan doh eşkere kir ku di dema 24 demjimêrên borî de 112 penaberên Sûrî di nav wan de 34 jin 57 zarok hebûn. Diriya dergehê ji Deydit ya Bûs ve ji Lubnanê vegeriyana Sûriyê. Herwiha navendê serbar kir ku 414 koçber di nava Sûriyê de jî vegeriyana li ser mal û cihên xwe yê herdem ku beriya şerê Sûriyê li wan deveran dijîn. Li gorî malperest Sputnik ya Rûsî di dema 24 demjimêrên borî de Rûsya alîkariyên mirovî ku 100 kîlo şêranî gihandiya saziyeka zarokan pêşkêş kiriye. Beriya di rojan jî Komisyona Bilind ya Karûbarên Penaberan li Lubnanê hejmareka mezin ji penaberên Sûriyê biriya nameyên telîfonî agehdar kirin ku wê alîkariyên ku ew pêşkêşî wan dike wê ji destpêka meha 11 ve bên birîn û ew yek jî ji aliyê penaberên Sûrî yên ku li Lubnanê dimînin bûye cihê nerazîbûnê ji ber ku ew biryar dê rewşeke xerab li ser penaberan li gel xwe bîne. Sedem jî ew e ku hejmareka mezin ji ber zagonên Lubnanê bêkar mane.